Ev du qaîde ana wedim, ew du qaîde û lazim têkin pîşiya çavî xwe hûn zanibin İslam da tiştek icbarî tune. Belgeyî we tişte la ikrahe fi'd-dîn qed tebeyyene ruşdu minel gay. Ey ikrah icbarî ol İslam da tune rey rast ji rey xar hate xiyankirin. Feve dere Allah subhanahu teala nîşanî me dike icbarî tune û Kurd bi rastî ne icbarî û ne bi zorî ketinî olî İslam e çimkî İslam qebûl nake merî bi zorî bêje la ilahe illallah ji wî ne qebûlkirin. İslam ji dil qebûl dike ji ziman û dil û kirinî laş. Ava dibe Müslüman müsteslim lillah. Yani istislam ji Allah subhanahu ve teala re. Ev tarafî çi? İmanî, bawerî. Em herin pîşiya îman çi heye? Şirk û kufr. Şirk û kufr. Merî heger tişteke şirk û kufr got ji İslam dernakeve. İzin ve dere du tişt pîşiya me heye. Yek lazim heger te got la ilahe illallah ji dil bawer bikî ne icbarî û gava te kufr la ilahe illallah kir heger ji dil bû ne mecbûrî bûyî wekî ne mecbûrî îman ne mecbûriya kufr. Yani Ammar bin Yasir gavanî müşrikîna kafira wî girtin û şor kirine îstî wî gotinekî tu lazim xebera pêxember re bijî zan xeber pêxember re olî İslam re kufr e ji İslam wî derdixîne. Ammar bin Yasir derneket. Çima? Çimkî mecbûr bû bi ziman bû ne bi dil bû. Wekî we qaîde heger te got la ilahe illallah bi ziman ne bi dil tu ne Müslümanî. Eksî we pîşiya we çi heye? Tu gava gotinî kufr bêjî bes tu bawer nakî we kufrê tu mecbûrî wekî zindana texsin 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 heta tu gotineke kufr bîjî tu mecbûr bî. İzin ve dere tiştî icbarî Allah subhanahu ve teala ji te qebûl nake. Baş be pîs be. Heger tiştekî kufr got tu mecbûrî tu ne kafirî. Te tiştekî îmanî te got û tu mecbûrî efen tu mecbûrî. Eger tiştekî kufr te got ji te ne qebûl kirin. Te xeberek ji Allah re got tu mecbûrî ji te ne qebûl kirin. Çimkî ne ji dil e. Mecbûrî. Kezalike her wiha te her ne tarafî hana. Gava tu gotinî la ilahe illallah bêjî û tu mecbûrî ne qebûlkirin çimkî İslam ji te naxwaze tu mecbûrî bî. Ev delîla Kurd aşîtiya ketine li reyî olî İslam ne icbarî ye û ne bi zorî ye. Û İslam nabê şêr nake, şor nake li îstî te û ji te re nabêje o bibe Müslüman. Na wallah. Te hez kir bawer ke were, te hez nekir bawer kir cezayê te heye rojê qiyametê. İzin vedere Kurd aşîtiya ketine olî İslam û ew ola qebûl kirin û kes kesî icbar nekir û olî İslam kesekê icbar nake.